Li Gundewarê Idlibê îro firokeyên rejîmê bajarokê Ormijos bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Di encamê de 13 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêtirî 25 kesên din birîndar ketin. Li gorî hîn jêderên xwecehî ku di vê topbaranê de gelek jiyanên maddî gihane malên welatiyan. Di heman demê de gundê Elxwîn jî yê ku dikeve Rojhilatî Navçeya Xanişêxûn rastî topbarana firokeyên rejîmê hat û li wir jî 7 kes ji sivîlan ku di nav wan de sê zarok ji malbatekê jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din li Rojavayê Gundewarê Hemayê li navçeya Sehlilgab pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hin ketîbeyên İslamî li aliyekî û leşker û milîşeyên rejîmê li aliyekî din qewimîn. Di encama vî şerî de gundê Xirbetin Naqûs bi tundî ket dest Artêşa Azad de. Nûçegihanê Orient News li Hemayê da zanîn ku di vê operasyonê de zêdetirî 20 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad êrişeke hêzên rejîmê li ser kampa Xizanat bersiv da û li wir jî gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li Rojhilatê Gundewarê Helebê jî hîn jêderên meydanî ragihandin ku hêzên Artêşa Azad bargehên leşkerên rejîmê di hindirî balafirxaneya Enneyrab a leşkerî de bi mûşekan topbaran kirin. Nivîzgeha ragihandinê ya Fêlaq Şam da zanîn ku rêbenda berradya li kevîka balafirxaneyê bi tundî hate wêrankirin. Di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa û li gorî agahiyên vê nivîzgehê ku topbarana hêzên Artêşa Azad li ser balafirxaneya Enneyrab hîn berdewam e. Li Gundewarê Şamê li bajarê Zebedanî hîn çalekvanan ragihandin ku Artêşa Azad operasyoneke berfireh li dijî leşker û milîşeyên rejîmê yên li gurê Zebedanî bi cih bûne pêk anî. Di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa li navendên Zilah û derdora mizgefta Elhuda şer di navbera Artêşa Azad û milîşeyên Hizballah de rûda. Di dema ku van hêzan hewl didan ku derbasî bajêr bibin û şerta niha li bajarê Zebedanî berdewam e.